Belê temaşevan hêja ji bo berdewamiya rewşa Kobanê em bêhtir zanyariyên herî dawî li ser bajarê Kobanê bizanin ka niha çi li bajarê Kobanê çêdibe. Niha çalakvan Baran Misko rojnamevan li ser sînor Bakur Rojavayê Kurdistanê bi me re ye. Baran dema te baş zanyariyên herî dawî li bajarê Kobanê çi hene? Niha li wê derê çi diqewime? Zanyariya herî herî mezin û herî lezgîn ana ana li ser ezmanê Kobanê dûmana reş li ser bajarê Kobanê girtiye. DAIŞ ji taxa Memîtê û gundê Termikê paş ve vedikişe û malan cî dişewitîne û paş ve vedikişe. Yanî bi rastî jî ev jî cî cî wek em di li vê de ne yan di bin vê dûmanê re kê hêza xwe pêş de bide ye yan jî hêza xwe di wir de êrîş ketiye tiştekî xwe nemaye şûnda vedigere. Yanî ev dûmana hane ku niha di ezmanê Kobanê tev tev hev de reş kirî. Ev dûmana ne ji bo çê ye. Yan yan heqdek ji milet bir çû ku ev belafirokana ev kara kir û ev berxwedaniya çêbû malê wan kî dişewitîne yan jî ev dûmana çê kir ku di bin vê dûmanê de derbasî derbasî dereke din xwe biceribîne ku kanibe derbasî bajêr bê. Yanî ev li alî Belê. li alî dînê li alî dînê li axa li taxa Miktelê heta ji danê sibê de heta ana Şerê şerê li hember hev dibû bi çekên sivik, bi çekên Rûsyan li wê dê dibû çend grûpa DAIŞ'ê li wê dê ketibûne dorpêçkirinekê û şer li wê dê dibû û heta dema sibê de heta danê nîvro şer li Kaniya Ereba jî dibû lê ji danê nîvro de li wê dê ker bû ez texmîn dikim di wê dê de di wê de di Kaniya Ereba de endamê ew leşkerê DAIŞ'ê di wê dê de nemabin lê heta ana di Taxa Miktelê de û di taxa Memîtê de li wê de endamê ew leşkerê DAIŞ li wê de de hene. Belê. Yanî heta niha hê DAIŞ li bajarê Kobanê jî derneketiye. Yanî gelek kes pirsa vê yekê jî dike. Pêşve pêşveçûna DAIŞ heta kî derê bû? Niha DAIŞ vekişandina wê yan xwe vekişandina wê niha li kî derî ye? Yanî DAIŞ heta ne şeva şeva çûnî şeva berê di şeva berê DAIŞ ket gî giya nîvî bajêr yanî giyaşte nîvî bajarê Kobanê ji alê şerqî de taxa Miktelê gîş dest xwe xist a 48 dest xwe xist a Mentîqê Sînaa dest xwe xist a Kanî Ereba dest xwe xist heta Belediyê dest xwe xist lê bes ji ho de vedikişiya paşde diçû Mikte taxa Miktelê û taxa Kanî Ereba û ez di taxa Kanî Ereba de jî şer nema ez texmîn dikim ku di wê de jî nemabin lê cinazeyê xwe bi dehan li wê de li taxa Kaniya Ereban û taxa Sînaa li wê de heta ana cinazeyê xwe bi dehan li erdê ne lê di hîn heta ana di taxa Miktelê û taxa Memîdê ya başûrî Kobanê di wê de de hene. Yanî sedema vê yekê Baran yanî êrîşên hevpeyman firokên hevpeymana navdewletî ew bû sedem ku paşda vekişiyan yan em bêjin piştgiriyekê dî jî hêzên YPG'ê re çû weke Artêşa Azad yan hêzê dînê Kurdî ku heta DAIŞ ji wê deverê şikest sedema vê yekê çi bû? Sedema sedema vê yekê a sedema yekê ev belafirokê belafirokê tehalifê û cihê wan ji paşiyê de û ji cihê wan ji paşiyê de qesif kirin. Ji ber ji ber 360 gundê gundê Kobanê boş bû bi çi boş bû? Bi tangan boş bû, bi çekê giran boş bû, bi mitfeîyan boş bû, bi doşkê boş bû, ne bi çekê sivik boş bû. Lê ji duho de heta îro belafirokê tehalifê rastî bi bi rengekî Fermî bi rengekî cidî lê dixine zêde û zêdeyî 50 cihê wana ji doh de heta îro zêdeyî 50 cihê wan qesf kirine û şeş tanga wan şewitandine û çar zêdeyî çar doşk û medfeeyê wan jî şewitandine. Ev tiştanan hîşt ku xeta wan e xeta wan e paşê qut bibe û ji alî dîn de jî şervanên YPG û Artêşa Azad berxwedaniyeke mezin di alî pêşê de kir ku ewana şikênandin. Ew be te behsa Artêşa Azad kir, Artêşa Azad jî di vî şerî de. Ew lîwa a Artêşa Azad ya ku beşdarî şerê Kobanê dibe, çi lîwa e? Artêşa Azad cebe cebe siwar Ekrad e û siwar Reqa ye û Ketayeb Şemal in. Lê mixabin ê cebhet siwar Reqa zê zêdeyî 100 hebî xwe jî kiştiya çû berê xwe da Tirkiyê. Me ew dîtî ji wan pirs dikir digot çekê me nemaye û kesî alîkariyê bike nemaye. Yanî çekê xwe xelas bûn, fişekê xwe xelas bûn berê xwe dane Tirkiyê. Lê mixabin heta ana ti alîkarî em wek divê leşkerî ji Kobanê re nehatiye. Û ez dikarim vê ji vî kişî tekîd bikim min û ti alîkarî leşkerî heta ana neketine bajarê Kobanê ji bo ku gelê Kobanê û şervanên Kobanê heta ana ku berxwe didin ku ku kanibin berxwe bidin yên ev jî heta niha wek em dibên bi bi çekê xwe yî bi çekê xwe û bi çekê hane ku çêkirinî di va demê sê salan de heta ana berxwe didine û şerê xwe berdewam dikine û pêş ve darine îro di roj. Belê. Em em werin li ser rewşa sînor. Rewşa penaberên ku niha li ser sînor. Yanî penaber hene ku derbasî wî alî nebûbin. Li ser sînor mana asîn ku rê na nayê dayîn ji bo derbasbûna bo Bakurê Kurdistanê. Niha li ser rewşa ser sînor li rojhilatî Kobanê zêdeyî hezar kesî li ser sînor e û li rojavayî Kobanê jî zêdeyî 5000 kes li ser sînor e. Evanan jî yanî gorkan bi nêv wan de ne. Evanan naxwazin derbasî Tirkiyê bibin. Tirkiyê ji wan re berî vekirî lê evanan naxwazin derbasî Tirkiyê bibin. Çima? Sedem? Wek divê Bîtirî vana kesên hane feqîr in, kesên hane xizan in, belengaz in, nikarin bi Tirkiyê jî wek min dizane li Tirkiyê jî rewş zehmet e, nikarî xwe îş bikî ku tu ne rewşa te aborî ne baş be, tu nikarî xwe îş bikî li vê lê mane bi zarokê xwe, bi jinê xwe, bi pîrekê xwe. Belê. Yanî ew li kê derê dimînin ew penaber in? Ev deng tê tê dengê ana şer di ber me de qewimiye. Şer li kî derî ye? Nêzîkî kesên sivîl ana şer qewimiye. Yanî li ser sînor e di navbera leşkerên Tirkiyê û penaberên Kobanê ye? Na, na, di navbera, di navbera, di navbera YPG'ê a dengê topan tê tê bikî. Di navbera YPG û DAIŞ. Eger nizanim cihê Baran Misko baş be em bêhtir zanyariyan li ser vê yekê bizanin ku niha li nêzîkî çalakvan Baran Misko Li gor ew dibêje şer û pevçûn derketiye nêzîkî. Ez ana bi te dim şer ana li hindê kêrî Tirkiye de jî berdewam e. Nizanim eger deng hat birîn bi kak Baran re. Em ê hewl bidin di demê bê de bêhtir zanyariyan li ser vê yekê bizanin. Gelek spas bi Baran Misko rojnamevan li ser sînor. Di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistan de tu merhaba. Gelek spas.